Xetera enfalan li ser Rojavayê Kurdistanê heye. Çawa? Wezîrê Ewqafa Sûriyê Mihemed Ebû Xeyr Şukrî fermanek bi ayetekê ji Sûret Enfal dest pê kir. Dixwaze li mizgeftan ahenga serkeftina artêşa Erebî ya Sûrî li hemberî Kurdan bê gerandin û êrişa li ser Kurdan jî weke Fituhatên Îslamî bi nav kir. Ji pêşnimêjan pêşnimêjên mizgeftan jî dixwaze ku her pênc ferzên nimêja rojê duan ji serbazên artêşa Erebî ya Sûrî re bike. Enfal komkujiya mirovî ya herî mezin e di dîrokê de li Başûrê Kurdistanê li dijî Kurdan hate kirin. Niha Rojavayê Kurdistanê jî rû bi rûyî enfaleke din tê. Fermandarê Giştî yê HSD'ê General Mezlûm Ebdî li Şamê çavên xwe xistine çavên Ehmed Şerî û got, Ez nehatime bibim wezîrek yan jî waliyek. Ez hatime doza gelê xwe bikim. Tiştekî teslîm nakim. Ez ê bi şeref bimirim û ez ê gel û rûmeta xwe nefiroşim. Vaye vedigerim cem gelê xwe li Rojavayê Kurdistanê. Em ê xwe birdin meydanê û şer bikin. Fermandarê Giştî yê HSD'ê Mezlûm Ebdî li Şamê ev ji Serokê Sûriyê Ehmed Şera re gotibû. Niha daxuyaniyek da. Mezlûm Ebdî daxuyaniyeke nû da a niha berî werim stûdyo. Got, Em vekişiyan navçeyên ku pirraniya wan Kurd in û parastina wan xeta sor e li cem e. Dibêje em ê di parastina Rojavayê Kurdistanê de du dil nebin. Hikûmeta Sûriyê êrişên xwe yên dijwar dibêje li ser bajarê Hesekê û gundewarê wê û bajarê Kobanê didomîne. Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokratîk eşkere kir ku Kampa Hol ji şeva derbasbûyî ve rastî êrişên tund û hewlên bi zorê tê ji bo kontrolkirinê. Dibêje pasewanên Kampa Hol bi karwanên serbazî, wesayîtên zirxî û tankan rû bi rûyî êrişan bûn û neçar man vekişin. Bang li hikûmeta Sûriyê jî kir ku êrişan rawestîne û vegere ser maseya diyalogê. Dibêje Şamê bersiva tu destpêşxeriyên agirbestê neda. Bang li Hevpeymaniya Navdewletî jî kir ku berpirsyariyên xwe di parastina navendên girtina DAIŞ'iyan de bi cî bike.